Ji navenda nûçeyên Hurriyet News bultena Kurdî êvar baş û di destpêkê de em herin ser nûçe. Li gundê Kefer Zixêriyê gundewarê Helebê komkujî û 45 qurbanî û binçavkirina pênc xwekujên DAIŞ'ê li bajarê Sirrînê. Şandeyê navnetewî bo Sûriye civîneke taybet îro bi rejîmê re li dar dixe û hewldan tê kirin da Salih Mislim beşdarî danûstandinên Cinêfê bibe. Kurdistanî li hundir û derva şahiyên Newrozê li dar dixin û asayîşên Kobanê êrîşa şanoya partiyên Hevpeymaniya Niştimanî dikin û Newrozê qedexe dikin. Di destpêkê de li bajarê Helebê hîn Cebheta El Nusra û hevalên wê bi topbarana malên welatiyan de li taxa Şêx Meqsûd berdewam in. Hîn çalakvanan ji taxa Şêx Meqsûd diyar kirin ku Cebheta El Nusra û hevalên wê taxa Şêx Meqsûd bi moşekên xwecihî û cuhenem topbaran dikin. Heman çalakvanan dane zanîn ku di encama topbaranê de Ciwanê Kurd yê bi navê Mistefa Hîlal ku temenê wî 19 salî ye jiyana xwe ji dest da û sê zarokên din jî birîndar ketin û ew rakirin navenda Heyva Sor ya Kurdî li taxê. Li gundewarê Helebê yê Bakur rêxistina DAIŞ'ê û piştî kontrolkirina gundê Keferzixêr komkujiyeke di derheqê Kurdên navçeyê de pêk anî. Hîn çalakvanan ji gundewarê Helebê diyar kirin ku rêxistina DAIŞ'ê ya teror komkujiyek di derheqê gundê Keferzixêr de pêk anî û li gorî heman çalakvanan ku rêxistina DAIŞ'ê 45 ji welatiyên Kurd ji xelkên gundê Keferzixêrê kuştin û derdora sed welatî jî dîl girtin û birin cihekî nenas. Wan çalakvanan domandiye ku hîn şer di navbera rêxistina DAIŞ'ê û hêzên rejîma Sûrî de li derdora heman navçeyê dom dike. Li bajarokê Sirrinê yê ku dikeve rojavayê herêma Kobanê de şervanên YPG hewldanên pênc xwekujên DAIŞ'ê ku derbasî bajarokê bibin şikandin. Li gorî hîn jêderên ewlekariyê ku ji herêma Kobanê ku duh dane êvarî, yekîneyên parastina gel li ser rêbendên başûrî bajarokê Sirrinê pênc xwekujên DAIŞ'ê ku hewldanin bi çekên YPG derbasî Kobanê bibin rawestandin û sê ji nav wan xwekujan kuştin beriya ku xwe biteqînin. Di çarçoveya danûstandinên Cinêfê de de Mistura Şandeyê Netewî ragihandiye ku veguhestina siyasî mijara herî sereke ye di civînên Cinêfê de. Şandeyê Netewên Yekbûyî bo Sûriye Stephen de Mistura di kongreyê xwe yê rojane de ragihand ku wî ji şandeyê rejîmê xwestiye da ku bi rastî tevlî danûstandinên Cinêfê bibe û helwesteke fermî derbarî çarenivîsa Beşar el Esed biste. De Mistura tekezî li ser wê yekê jî kiriye ku xala veguhestina siyasî mijara herî girîng e di danûstandinên Cinêfê de û dive şandeya rejîmê xweş bizanibe ku ew neçarî danûstandinan bi şandeyê rikberiyê re berdewam bike. Her wisa De Mistura pesnê helwesta erênî ya şandeya rikberiyê jî di kongir de dabû. Ji aliyekî din ve mezinê Desteya Bilind yê Danûstandinan Mihemed Elûş şandeya rejîmê bi tevliheviya danûstandinan tawanbar kiriye. Elûş ragihandiye ku helwesta şandeya rejîmê bi danûstandinên Cinêfê de ne zelal in û daxwaza ku tevliheviyê di civînan de bike çêkir da ku behsa çarenivîsa Beşar el Esed neyê kirin. Elûş aşkere kiriye ku rejîm bi van kiryaran dixwaze temenê xwe dirêjtir bike. Çimkî û li gorî gotina Mihemed Elûş, belgeya ku şandeya rejîmê pêşkêş kiribû sist e û cihê şerm û fediyê ye. Di heman demê de hate ragihandin ku de Mistura fişarê li şandeya rikberiyê dike da ku hîn kesayetên din beşdarî danûstandinan bike. Jêderekî taybet ji nava şandeya rikberiyê ji Orient News re ragihandiye ku şandeya Netewên Yekbûyî bo Sûriye Stîvan de Mistura fişarê li rejîmê dike da ku hîn kesayetên din tevlî danûstandinan bike mîna hevserokê PYD Salih Mislim û Qedrî Cemîl. Ew yek jî bi tundî ji aliyê şandeya rikberiyê ve hatine redkirin. Li hêleke dinê heman jêderî diyar kirin ku nûnerên Kurdan di şandeyê rikberiyê de doza federaliyê û nenavendiya siyasî kirine. Ji aliyê xwe ve endamên din di şandeyê de wê yekê red dikin û tenê li ser nenavendiya rêveberiyê tekez dikin. Her di danûstandinên Cinêfê de hate ragihandin ku de Mistura civîna xwe li gel şandeya rikberiyê li paş xist. Şandeyê Orient News bo Cinêfê Meksîme Îsa ragihand ku de Mistura civîna xwe ya li gel şandeya rikberiyê li paş xistiye û dê civîneke taybet bi şandeyê rejîmê re li dar bixe. Her wisa de Mistura daye zanîn ku ne dûr e ku danûstandinên Cinêfê di asta bê de werin rûbirûkirin lê ew yek li gorî pêşveçûnên erênî dimîne. Nakokiyên danûstandinên Cinêfê hîn ji kûr dibin û hîn jî cudabûneke mezin û kûr di navbera helwesta şandeya rikberiyê û ya rejîmê de heye. Ew yek li ser zara şandeyê Netewên Yekbûyî bo Sûriyê Stîvan Dî Mistora hate tekezkirin. Dema ku got ku tevî nîşanên erênî lê tu nêzîkbûn di navbera her du şandeyan de peyda nebûye. Dî Mistora careke din doz ji şandeya rejîmê kir da ku belgeyeke zelal û eşkere derbarê veguhestina siyasî li Sûriyê bide diyarkirin. Çimkî û li gorî Dî Mistora belgeya ku şandeya rejîmê pêşkêş kiriye henek pêkirine û belgeyek sist û tu cidiyet tê de tune ye. Bendên belgeya ku şandeya rejîmê pêşkêşî Stîvan Dî Mistura kiriye mîna henekpêkirinê ye, çimkî dûrî xalên sereke ketiye û behsa xalên şerê terorê û ji mafê Esed e ku di hilbijartinan de beşdar bibe û redkirina helwest û fişarên hêzên derve li ser biryara Sûrî bêyî ku behsa navê Cinêfê herwiha veguhestina siyasî û şoreşa gelê Sûrî tê de were kirin. Di heman belgeya rejîmê de hatiye ku Colan jî dive vegere xaka Sûriyê û ev yek hişt ku şandeya rikberiyê bi matmayî bimîne. Ma gelo vegerandina Colanê di destê rikberiyê de ye an jî rikberî dest daniye ser û Colan pêşkêşî Îsraîlê kiriye? Û hate xuyakirin ku bendên di belgeya rejîmê de hatine ne dûrî daxuyanî û gotarên serokê wê Beşar el Esed in. Tevî hemû xalên nedurist ku di her du rojên borî de peyda bûne, lê Dî Mistura her dimîne bi hêvî û bawerî ku encamên baş di hefteya bê de hebin. Bi taybet piştî tekezkirina Dî Mistura li ser mijara veguhestina siyasî û lidarxistina hilbijartinên pêşwext û avakirina destûreke nû, herwiha xwestek û fişara Dî Mistura li şandeya rejîmê ku helwesta xwe derbarê asta siyasî û çarenivîsa Beşar el Esed zelaltir bike, nîşaneke din e. Di heman demê de jêderekî taybet ji Orient News re ragihand ku Stîvan Dî Mistura dixwaze bi fişarê hin kesayetiyên din tevî şandeya rikberiyê bike, mîna Salih Muslim û Qedrî Cemîl, lê weke herdem ew yek ji aliyê şandeya rikberiyê ve tê redkirin. Endamên şandeya rikberiyê di danûstandinên Cinêfê de mangirtinek bi helkefta Cejna Newrozê li pêş avahiya Netewên Yekbûyî li Cinêfê li dar xistin ku tê de Cejna Newrozê li gelê Kurd pîroz kirin û li ser parastina mafê wan di Sûriya pêşeroj de tekez kirin. كل عام وأهلنا الكرد بخير وبسلامة. Her sal gelê me yê Kurd bi xêr be. Em ê bi hev re, dest bi dest Sûrî ava bikin. Ereb, Kurd, Turkman, Siryan, Aşûr û hemû pêkhatiyên Sûriyê û dive mafê Kurdan parastî be. Piştî ku di heyama 50 salî de hatibû binpêkirin. Spasiya Komîteya Sereke dikim ku herkê mûmek, mûmekê azadiyê bi munaseba bîranîna Newroz, cejna miletê Kurd û gişa daxuyanê kirin. Cejna Newrozê cejna hemû xelkê Sûriyê wek tiştekî gelekî baş û gelekî serekftinek baş e. Bê guman îro rok dîrokî dîroka miletê Kurd re îro cejna Newrozê ye lê mixabin em li vir in. Em hêvî ne ev hebûna me li vir ji bo Newroza bê em li Qamişlo bin. Nuheyî îxwanna el Kurd. Ez vê cejnê li birayê xwe yê Kurd pîroz dikim û em li ser yekgirtiya xaka Sûriyê tekez dikin û em hatine vir da ku em Sûriyeke nû di riya veguhestineke siyasî re ava bikin. Întiqaliye kamilet selahiyat hedef esasî. Cejna Pîrazwîk كنت أتمنى أنه ألفظها بالكردي صح بسوريا الجديدة ستكون اللغة الكردية لغة تعليم. كل من يرفع شمعته بإيده يلا. Li nêzî berava Tirkiya hêzên ewlekariya rê li pîşiya 3000 koçberî girtine û nehiştin ku derbasî Yûnanistanê bibin. Kanala CNN ya Tirkiye diyar kiriye ku hêzên ewlekariya Tirkî 3000 koçber li navçeya Dêkilî ya bi ser Ezmîrê ve ku dixwestin di riya Balma de xwe bigihînin Yûnanistanê girtine. Heman kanalê da zanîn ku ew koçber li holeke werzişê bi cih kirine. Di dawiyê kanala CNN ya Tirkî gotiye ku ew koçber ji welatên Sûriye, Iraq û Efxanistanê ne. Li Başûrê Kurdistanê hêzên Pêşmerge bargehên DAIŞ'ê li eniya Başûrî Şengalê bi aviştokan û çekên giran topbaran kirin. Jêderekî ji hêzên Pêşmerge li eniya Başûrî Şengalê diyar kir ku rêxistina DAIŞ'ê hewl da ku nêzî bargehên hêzên Pêşmerge bibin, lê hêzên Pêşmerge bi wan hişyar bûn û bargehên heman rêxistinê bi aviştokê û çekên giran topbaran kirin. Heman jêderî da zanîn ku ziyanên madî û canî gihandin rêxistina DAIŞ'ê. Li vegerê bo Bakurê Kurdistanê neh leşkerên Tirk li bajarê Şernexê û Mêrdînê di êrîşên gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK kuştî û birîndar ketin. Serok Erkana Tirkiye di rêya daxuyaniyeke de diyar kir ku leşkerekî Tirk di êrîşeke gerîlayên PKK de li bajarê Şernexê hatiye kuştin. Di daxuyaniyê de hatiye ku di encama teqîna mayînekê de leşkerekî Tirk li bajarê Mêrdînê jî hatiye kuştin û heft leşkerên din jî birîndar ketin. Her li Bakurî Kurdistanê li bajarê Nisêbînê yê parêzgeha Mardînê sê leşkerên Tirk di encama pevçûnan de hatin kuştin. Jêderên meydanî ji Nisêbîna ya Merdînê ragihandin ku îro danê sibehê şer û pevçûnên tund di navbera Yekîneyên Parastina Sivîlin û Artêşa Tirkî de li rojhilatî bajêr qewimîn ku di encamê de sê leşkerên Tirk hatin kuştin û hejmareke din jî birîndar ketin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku şer li bajarê Nisêbînê beriya du hefteyan ve di navbera YPS û leşkerên Tirk de berdewam e û ta niha gelek kuştî û birîndar ji aliyê artêşa Tirkî ve ketine. Hevserokê Komîteya Navendî ya PKK Murad Qereyilan ragihandiye ku eger AKP û Erdogan dest bi kiryarên xwe yên necatperest û komkujiyane berde ew ê amade bibin dest bi danûstandinan bikin. Qereyilan di hevdîtineke de li gel kanala Stêrk TV axifî û got, Eger AKP û Erdogan dest ji van kiryarên xwe yên necatperest û komkujiyan berde dê pkk amade be dest bi hevdîtinên aşîtiyê bike. Her wisa Qereyilan berdewam kir û gotiye ku bê azadiyê Rêberê pkk Abdullah Ocalan ew gaveke di pêş ve navêjin û danûstandinan berdewam nakin. Li bajarê Kobanê hêzên asayîşên Rêveberiya Xweserî nehiştin ku hevgirtina niştimanî ya Kurdî hene kese şahiya Newrozê li dar bixin tevî ku ruxset bi dest xistibûn. Serkirdeyê hene kese Mehmûd Ker'o ji malpera welatî re diyar kir. ku hêzên asayîşên Rêveberiya Xweserî hatin cihê şahiyê û ji wan re gotine ku şahiya xwe bi dawî bikin bê ku sedem ji wan re diyar bibe. Ji aliyekî din ve serkirdeyê Partiya Yeketiya Demokrat Mislim Şêx Hesen jî ji Orient re helwesta asayîşan rexne kir û got ku tevî hebûna ruxsetê li asayîşên Kobanî şahiya Newrozê li pêş hene kese asteng kirin û şanoya wan jî hilweşandin. Aniha jî em berê xwe bidin Kobanê û li gel me ye birêz Mislim Şêx Hesen serkirdeyê Hevpeymaniya Niştimanî ya Kurdên Sûrî bi min re ye. Kek Mislim tu bi xêr hatî vê bultenê. Cejna Newrozê li we pîroz be xuya ye ku Newroza we rastî astengiyan hatin. Me dixwest rewşa şahiya we ye ku hatiye qedexekirin tu ji me re bidî şirovekirin. Birêz Mislim? Xuya ye ku telefon careke dinê li gel Rojava hinkî zehmet dibin. Em hewl bikin careke dinê li kek Mislim vegirin li Hewlêrê û ji bo bîranîna pakrewanbûna teqînên Newroza Hesekê ya sala derbasbûyî, Rêxistina Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye rêwa resmek li dar xistiye. Her wisa di merasîmê de endamê Seroketiyê PDK Sûriye Nûrî Birîmo ragihandiye ku ew ne li dijî federalîzma Kurdistana Sûrî ne û gotinên peyade di derheqê wan de yên ku dibêjin partiyê wan li dijî federalîzmê jî red kirin. Agahiyên bêtir li cem nûçegihanê me Şêrwan Mela Brahîm ji Hewlêrê. Şehîdên Şoreşa Eylûlê, Şoreşa Gulanê. Ji bo rêzgirtina li canê şehîdên êvara Newroza sala derbasbûyî ku li bajarê Hesekê canê xwe ji dest dan, Rêxistina PDKS'ê ya Hewlêrê rêwresmek ji bo wan li dar xist û tê de hejmareke gotin, helbest û şano filmekî dokumentarî hate pêşkêşkirin. Her wiha beşdaran alîkariyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi malbatên birîndaran re di sala derbasbûyî de jî bi bilindî nirxandin. Got serok bi xwe biryar da bi got jî de çi ferq nabêne me û vê rexê dî nîne jî û çi imkane de heme jî em dîsa berdewam in û dîsa deriyê başûrê Kurdistanê jî Herêma Kurdistanê jî vekiriye bi çi herêkarî bide jî de jî çi miroyî bê çi meselê birîndara bê çi meselê kêşe bê de jî û herdemî jî di hemî rûdawa de jî ne vê meselê de tendê jî daimen vekirî de bû jî derî herkarî çi daxwaziya ku kirî jî vekirî bû di vê karî de jî. Kesên ku gotin pêşkêş kirin, Dane xuyanîkirin ku gelek êvarên Newrozan bi şehîd û birîndaran bi ser miletê Kurd re derbas bûye. Lê her ku hejmara şehîdan bilindtir bûye, hestên netewayetî û hezkirina Kurdanê ji azadiyê re jî zêdetir kiriye. Em kêfxweş in bi hatina hemû miletê me û şehîd apê min e û Newroza çû me şehîd danî û em serbilind in û em misteed in siboçika me Kurdî em şehîda deynin û em kêfxweş in bi hatina miletê me jî û em serbilind in. Û Kurdistana Sûriye dixwazin. Hin malbatên şehîdên wê teqênê beşdarî di rêwresmê de kirin û hemûyan li ser wê yekê tekez kirin ku ew amade ne dîsan can û cesedê xwe bikin qurbanî ji bo xatirê azadiya gelê Kurd. Bi navê malbatê şehîdên Newroza Hesekê û bi navê bi navê min wek kurê şehîdekî û birayê şehîdekî xwişka me Şevîn û dayika min Victoria ku şehîd ketin Newroza Hesekê. Em dixwazin ji wan re bêjim ji hemû şehîda re em ê ser vê rêkê mînin. Ez jî sozê didim dayika xwe û xwişka xwe nî şehîd ketin got ez ê ser vê rêkê mînim û min cilê şerefê namûsê li xwe kirin û ez diçime pêşiya sengera û ti carî dijmin nahêle Newroza me bikeve. Mixabin. Di vê rêwresmê de PDKS'ê di gotina xwe de jî diyar kir ku li dorî pirsa federaliyetê ya gotê gotin ew piştgêriya xwe jê re didine nîşandan û federaliyet beşeke ji programa we ya siyasî. Lê bi awayekî ji awayan gotinên PYD'ê yên di derheqê wan de jî qebûl nekirin û dibêjin me beriya niha daxwaza federalîzmê kiriye ji bo gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Ji 2004 ve û heta niha her ku bîstê Adarê tê gelê Kurd dikeve wê tirsê de ku gelo ka wê hejmara şehîdan çend be di îsal de. Lê her ku hejmara şehîda bêtir dibe hestê netewatî û hezkirina miletê Kurd ji azadiyê re û ji roja Newrozê re bêtir û zêdetir dibe. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr. Çalakiyên êvara cejna Newrozê li her deverekê li dar dikevin û agirê Newrozê jî tê vexwendin. Penaberên Kurd li Herêma Kurdistanê di nav kampan de jî bi dîlan û stranan pêşwaziya Newrozê dikin û agirê Newrozê vedixin, di heman demê de jî şehîdên Newrozê jî bi bîr tînin. Dîsa buhar hat û sersala miletê Kurd dest pê dike û agirên Newrozê li her derekê tê pêxistin. Penaberên Kurd li Kampa Domîz weke her sal bi hazirbûna rêveberiya kampê agirên Newrozê vêdixînin û şahiyan li dar dixin. Navê Kargeriya Domîz bi xêr hatina hemî mêvanên xêjat dikin. Pîrozbahiyekê digihîne bo xelkê penaberê Kempa Domîz bo minaseba Newrozê bi xêr hatina hewe hemiya dikin û pîroz bit Newroza hewe hemiya ji gişt bo Kurd û Kurdistanê. Êvara Cejna Newrozê li ba Kurdên Sûrî taybetmendiyeke wê heye ku di vê rojê de çend bûyerên nexweş bi serê wan de hatiye, hem ji aliyê rejîma Be'es û hem ji aliyê tîrorîstên DAIŞ'ê ku di sala çûyî de Newroz li Hesekê kirin armanc û 52 kesan di wê rojê de jiyana xwe ji dest dan. Lê ji ber ku Newroz cejna aştî û berxwedanê ye, Kurd her dimînin Newroza xwe pîroz dikin. Newroz tiştekî giring e bo miletê Kurd. Her cî, her çar parçeyê Kurdistanê, cîme'ê her çar parçeyê Kurdistanê di êvara 21 Adarê de îhtîfalê vê Newrozê dikin û Newroz tiştekî dîrokî ye miletê Kurd e. Serkeftin e, azadî ye, pîrozbîn e, yekîtî ye dîroka her kesekî Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Tevî hemû bûyerên nexweş û kuştin û şer û pevçûnan çi li Kurdistana Sûriyê û ya Iraqê de Newroz her dimîne sersala miletê Kurd û roja xelasbûna wan ji zilm û zordariyê. Newroz hat û gilorî han cejna me ya 21ê ew Newroza bigajê wan agirî hilkin serê rêkê. Û li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim cejna hemî miletê Kurd li hemî li Ewropa û li yê Kurdistana Rojava û yên me li Kurdistana Başûr ez cejna hemî miletê Kurd pîroz dikim. Penaberên Kurd dibêjin agirê Newrozê wê her bimîne simbol û navnîşana miletê Kurd û ti carî nayê vemirandin. Her çiqas dijminê Kurda dixwest agirê Newrozê vemirîne û sersala miletê Kurd xerab bike, lê Kurd her bersiva wan dide û agirê Newrozê li her derekê pê dixin. Penaberên Kampa Domîz jî agirê Newrozê dîsa wek her sal li Kampa Domîz pê dixin. Ji bo Orient News, Rod Îbrahîm, Kampa Domîz.